Ez ê ji we re îro behsa revenda Kurd bikim, behsa Kurdên ku li Ewropa dimînin bikim, behsa rola wan bikim. Bi rastî li gora hejmara xwe xwediyê roleke mezin in yan na? Xanima ku bêhtir agadarê rewşa Kurdên Ewropa ye kî ye? Xunav Haco ye, Seroka Federasyona Jinên Kurd li Almanya li stûdyo mîvana min e. Xunav xan tu bi xêr hatî. Tu sax bî, spas dikim. Ez kengî te dibînim tu weke xwe yî. Zor spas. Wellahî emrê te naçe. Oy zor Diçe paş û naçe zor pêş. spas. Bawer bike. Saet xweş. Tu jî wilo yî. Tu jî nayê guhertin. Spas bi rastî min min her ez çûme Almanya neçûme Almanya ez diçûm ji kê dipirsî jina herî çalak kî ye digotin Xunav Haco ye. Tu çend salan li Almanya? Spas dikim. Xwedê ji 75 ve ez li Almanya me. 75. 49 sal. 49 sal. Maşallah. 49 sal in çalakî Xunav Xan. Ebeden. Baş e. Berî te kî hebû li wir? Jinên Kurd hebûn li Almanya danûstandinên we hebe, hûn bikaribin kar bikin bi hev re? Belê. Berî min jinên Kurd gelek nebûn. Tu jî zanî yanî ew dema pêş te dî ew komela xwendekarên Kurd hebûn bi hêz bûn komeleke textora KSS'ê textora hebûn ew jî bi hêz bûn rastî lê ya jina te dî yanî ew dima li ser kengî dîsa bazdan û mihacirtî çêdibû di nava Kurdistanê de. Dema 75 gelek miletê Başûr hat hate Almanya lê li mentiqa me Nordrhein-Westfalenê ne gelek bûn rastî. Her wiha ew grûpa piçûk me grûp çêkiribûn û em digihane hev û me xebat dikir. Baş e. Te mesela niha min behs kir revanda herî zêde diaspora kurdî ya hejmar potansiyel zêde Almanya ye. Li gora hejmara xwe revendeke çalak e. Revend ji bo temaşevan jî tê bigihin weke te gotî Almanya bi rastî bi hêz e û Kurdê me hêdî hêdî dibine nêzîka du milyon e û tiştekî ez bi hewerim tu ser axifiye jî gelekî bi şanazî em dibêjin ew profesora me Çinûr Qadirî û profesoreke hevala wê hejmara Kurd çêkiriye ku Yanî nisbeta Kurd çiqasî li Almanya heye. Heya niha me niz me nikarîbû em bêjin. Gelek cara ji me dihate xwestin eger me proyekteke ew kiribe ka hejmara we ka li ku hûn karin ji me re tesbît bikin. Ew tişta nebû niha ew tişt bi rê ve çûye. Mirov karê bêjê beş hene. Yanî em em bixine beş beş. Baş. Beşên ez karim bêjim niha sê komelên gelekî çalak Sehsaliya xwe pîroz dikin. Mihawerê civata Kurd jê re dibêjin Kurdische Gemeinde Deutschland tu pir nas dikî. Yanî rêza mijwara gelekî heye karekî bi rastî hêja dikin wey nekiriba nedibû sehsaliya we. Û bi dewleta bi herêmê re bi dewleta Elman re gelekî hatine girêdan. Komela min î ronahî bû sehsal. Sî salî? Sehsal. Pîroz be walla. Te ava kir? Me ava kir. Û te hem seroka Alman. Seroka Komeleya Ronahî û Seroka Komeleya Rewşen Bedirxanê jî. Ya Rewşen Bedirxan ew jî te dîm got hêdî hêdî ez diçime rûniştinê û Komela Ronahî wê demê piştî şerê Kendavê taybetî ji bo keç û jinên Kurd me çêkiribûn û Kurd dîsa penaber bûbûn li ser sînorê xwe nava Kurdistanê de li aliyê Tirkiya û Iraqê û wê demê Ronahî me ava kir û alîkarî me ji wir re rê kir. Lê Ronahî niha bûye komeleke berfereh. Yanî xebatkarê Ronahî hene, çûn û hatin heye, gelek beş tê de cihê xwe girtine. Û min got heger ez hêdî hêdî vegerime rûniştinê, xelk çê deryayê. Xelk qebûl nake. Komela Rewşen Bedirxan. Tu dixwazî li mal rûnî û kar nekî? Bi Xwedê nabî. Tu tehemul dikî, sebra te wê were? Bawerim çê nabî na. Tê her kar bikî. Ebeden. A. Em meyzên bêtenduristî bi kîja alî ve diçê. Aha. Ew jî wê roleke xwe bileyzê. Malbat Xunafxan, malbatên Kurd rê didin keçên xwe, jinên xwe di nava karên civakî û siyasî de cih bigirin li Ewropa, li Almanya em bêjin. Belê, yanî ew te dît te behsa revendê kir, revend rastî pêş ve diçê, yanî îro ji hemû dema pêştir revenda kurdî divê bi hêz bibê li Almanya. Tu dibînî rewşa me em di çi pêvajoyê de ne. Bi hêza xebata me. Yanî îro sê kolanên Elmanya bi navê Jîna Emînî bi nav kirina û keç û xortên me yê niha dema ku ez li mala geriham ji bo waneyên kurdî di fermî di xwendegehê Elmanya de zarok min didîn yê ku me guh didane we hemî jî diçine zanîngehê û niha derfet yanî mirov karê bêjê 3% Derfeteke baş di destê keç û xortan de heye û destê keçan de jî heye û destê jinan de jî heye bi rastî û jinên me û taybetî ez karim bêjim ê Rojava îro gelek çalak in. Gelek çalak in. Jinên beşê din aciz nabin. Ebeden. Doh min got, min got xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê li Ewropa xelkê herî çalak e. Kurdên din jî gelekî vê demê ew in. Îtîraf dikin. Behs dixwazim behsa zimanê kurdî bikim. Tu yek ji wan kesan î Ku rola te hebû zimanê kurdî li dibistanên Almanya werin dayîn yanî weke dersê fermî. Hinek malbat hene du dil in. Zarokên xwe naşînin zimanê kurdî li wan dibistanan. Ji wan re çi dibêjî? Ew yanî proyekt ji me re lazim e ji bo dê û bavan. Ji bo ku tirsa wa ser wa werê rakirin. Destpêkê de dema me dane hevdu me got wê niha waneyên kurdî di xwendegeha de bê fermî nota wa wê hem her tişt wê ji wa re yanî ser belgenameyê wa werê nivîsandin gelek kêfa wa dihat. Hin ji wa digirîn, hin ji wa digot û zimanê me niha wê bê fermî lê astengî dîtin. Yanî kesek di ber wa re bi hûr dibana Rêvebira xwendegehê gotibe bihêlin zarokê we bi hînî Elmanî bibin nû va zimanê Kurdî bawer dikirin û hinek zehmetiyê me bi dê û bavan re heye lê dîsa jî em gelekî serbilind in, gelek şagirtê me li herêma me diçine waneyên Kurdî lê em ji dûv nayêne xwar em dixwazin hê baştir û baştir bikin ku ewane nekevine piştî saet do da. Zarok mandî dibin. Aha, dixwazin berî saet du ew ders werin. Bikeve nav nav xwendina wa de û em dixwazin bi rastî zaravê soranî jî niha hêdî hêdî. Aha, bêtir niha kurmancî tê. Bes kurmancî ye. Heta Kadirên perwerdeyê hene xwe nav xwe. Mesela ê ku dersan bidin, ewên akademîk, mamosteyên akademîk hene, pedagog mesela. Belê, belê. Ew yanî gelekî ji me re pêwist in. Em xwe pedagog in û em gelekî dixwazin mamosteyê me li Elmanya mezin bûbin. Yanî ne ji derveyî welat werin lê gelek zehmet e. Yanî Elman mirovekî bixê mamosta dawa gelek belgename li wa dike. Heya dawa car carna dibê divê li Kurdistanê zanîngehê de ders dabin. Ew di wir de hinek zehmetiyê me çêdibin lê bi rastî ji vir spasiyekê ji hemû wa re rê dikim. Yanî bi wa derfetê piçûkî destê wa de hene texsîr nakin. Tiştekî din meselen pêwendiyên Gelek aîle hene, malbat hene, ez hineka nas jî dikim, dibêjin întegrasyon xeter e. Rê li ber zarokên xwe digirin ku bi civaka almanî re întegre nebin. Meselen ewa tu 49 sal in li Almanyayê, tu baş întegre bûyî li gel civaka almana ne? Ez berê. Tu wenda nebûyî? Dema digot ne min tu gelekî yanî Car carna bo Elman ez gelek pê têşeham. Niha ez gelekî pê serbilind im. Wê zanîbûna min, şehrezabûna min li ser civaka Elmanî hişt ku ez civaka xwe de jî bihêz bibim. Û ez vê qewêtiyê li her kesî dikim, çanda xwe ji bîr nekin û şehreza bibin di çand û di bajarê we de çi dibê çi nabê yanî di wir de gelekî muhîm e. Ditirsihin, tirseke mezin li ser we heye. Lê dil û xwîn malbet got du zaro hebin, bi rastî guhdan li we zê pir a. Zimanê kurdî diparêzin, tiştê ji xeynî xwendegehê dikin sîpore, muzîka, yanî avjeniye guhê xwe gelekî dina. Lê got dibine pênc zarok, dibine şeş zarok, Bi Xwedê dê nizanî, bav nizanî ew zaro di hundirû de çi dikin, çi nakin û bi hev re bi almanî ke seqet diaxivin. Baş e, ez nesîheta te dixwazim. Ji bo wan malbatên kurd in. Bav û dayik baş bi almanî nizanin. Divê di mala xwe de tu pedagogî jî, tecrûbeya te jî heye, ezmûna te heye. Di mala xwe de bi çi zimanî li gel zarokên xwe biaxivin? Yanî bi zimanê dayikê. Zimanê dayikê. Yanî ebeden bazar ser nabî. Zimanê dayikê. Û eger bi zimanê dayikê bihêz bin, ev zimanê dîtir ji wa re wê gelek hesan be. Gelekî girîng e hûn vê nesîheta Xunav Xaco bigirin. Ev çi pirtûk e Xunav Xaco? Ew bi rastî ji mêj ji 96 ve hê medyayê kurdî nebûn. Ne pirtûk hebûn, ne televîzyon hebûn, ne ti tişt hebûn. 95an Med TV hebû. Med TV 95 dest pê kir. Rast bêjê. Me dest pê kir rastî gelekî têkiliyê min jinên Kurd re hebû û min got nabê ev kes her ne gorê û van tişta hemî bi xwe re bibin. Divê bibê weke ji me re bi rastî siba Di bibliyoteka de bibê wey çi yanî lê lêvegerin erê wela lêvegerek. Vêce sê nefş in jiyanegeriya we di vê pirtûkê de ye. Niha bi Elmaniya ez hêvî dikim alîkarî werê em bixine kurmancî û îro min ji te re xelat aniye. Gelekî spas. Mala te ava Xunav Xan. Kamîra sê ev ev pirtûka Xunav Haco ye. Zor zor spas Xunav Xan destê te sax be. Yanî tu cihê serbilindiya jina Kurdî li Zor spas spasî te dikim hûn jî. Li Almanya tu her hebî û careke din li ew ê nefikire bibêje ez herim li mal rûnim ez herim rûnim xanenişîn bibî yanî rentê. Belê belê belê. Gelek Na hêdî hêdî kevirekî ji bo xortan em dideynin û em niha bi hev re jî têkiliyê dikin, em tifaqekê çêkin di wan dezgehên sivîl de yê li Almanya em bi rê de ne û ez di wê behweriyê de me tiştekî hêja wê çêbibê. Gelekî spas. Ku em serbilindayî karibin zarokê xwe biparêzin, zimanê xwe, çanda xwe biparêzin, rewşa ku em tê pêvejiwa em tê ve diçin em biparêzin, em dengê xwe bilind bikin. Xunav Xan weke çavdêra hilbijartinên Parlemana Kurdistanê jî hatibû vê derê. Seroka Federasyona Jinên Kurd li Almanya Xunav Haco mîvana me bû. Gelekî spas. Zor spas, spasî te dikim. Kêfxweş bûm îro rûdayê bûm û taybetî mêvanê te bûm. Kêfxweş bûm tu mîvana min bûyî. Zor zor spas. Temaşevanên hêja mala we ava we temaşe kir. Heta sibe saet heft bimîne di xweşî de bi xatirê we.